Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Em gelek cara di Qur'anê de qissatna çîroka ji xwe re dixwînin. Xwedê Teala ew qissat û çîrok nerê kirine ji wala bes em bixwînin pê wextê xwe dagirin pê keyfa me werê. Na, Xwedê Teala dibêjî leqed kana fî qisasihim ibreten li ulil elbab. Di Qur'anê de gelek qissat hene, gelek ders û ibretê de hene, ji wa kesa re ew kesê xwe yê eqlê paqij û vekirî. Uca gelî misilmana wextê me qisatek xwend bila em welê hêdîka li ser bisekinin. Ka Xwedê Teala besa çi qencî qenciyê dikê, besa çi neqenciyê dikê. Ev însanê qencî kirî çima ev qencî kir, ev ê neqencî çima kir. Taliya wê bî çê, qencî û neqencî taliya wê bî çê. Ez ji kîjan grûpî me? Ez ji qenca me, ji neqenca me. Ez çi dersê, çi qaîdekî, qanûnekî ji heyata xwe re ez ji vê qisata hinê bigirim. Bica bila em qisadê bixwînin, em fê bikin, em ibretekî jê bigirin. Xwe Teala bike nasîbê me. Wesselamu aleykum.